Fermandarê CENTCOMê li ber Derba Duyemîn, Nîşanên Amadebûna Dawî ya Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê û Hevalbendan ji bo dawîkirina Komara Îslamî a Îranê. Digel ku agirbesta di navbera İsraîl û Komara Îslamî de pir lawaz e û rejîma Tehranê serhişkî û berxwedana siyasî ya li hember zextên navneteweyî rêya xwe didomîne. Gera panzdeh rojî ya yazdeh welatên serekeyên herêmê ji hêla General Michael Eric Korella, Fermandarê CENTCOMê ve Nîşanek eşkereya Amadebûna Dawî ya Dewletên Yekbûyî û Hevalbendan veye ji bo pêkanîna derbeyek Duyemîn û biryardar. Êrişek ku analîst vekî derbeya Dawî û sedema hilveşandîna Komara Îslamî dibînin. Divê gerê de, Korella ji bilî serdana hêzên Amerîkî, bi vezîrên parastinê, fermandarên leşkerî û serokên dewletan re civiya û têkezî li ser hevreziya stratejîk di hevpeymaniyên herêmî û cîhanî de li dijî terorîzm û bêîstîkrariyê kir.